Belê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe çûne li bajarê Hevlêrê, kelha Hevlêrê, pîşiya niho 5000 sala ev kelhe he hatiye avakirin. Ser vê kelhê çiqa mal, malbat hene ewqas bin erdê jî dema dikolin dema çêdikin mal welê bin kelhê va jî hene. Pîşiya niho 5000 sala Ev kel hatî avakirin û çêkirin. Îro em kelha Hevlêrê ne. Nêrînên me, gotinên me em ê çend dijî ji hev re bisînî. Bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja û delal be. Kerem kin em hev re kelha Hevlêrê bigerên temaşevanên hêja û delal. Kevnariya dîrokî ve 5000 sal e ev kelhe hatî avakirin û çêkirin. Tu ji me re behsa vê dê bike em gelek keyfxweş î. Dîroka wê tu ji me re bêjî. Dîroka Kelha Hewlêrê zêdetir ji 5000 sal e. Heta heft 8000 salî jî diçe. Û tiştek heye gelek girîng e xelkê me bizane. Girîngiya Qel'a Hewlêrê ne ew xanî ye. Girîngiyê wî li jêr qelê de ye. Jêr ev ala de li ser erdê Hewlêrê berî çend hezar sal perstgeha Aşûriyan hebûye. Yanî Aşûrî diçûna şerê û paş şerê ji dihatin ji bo niza û dua. Navê wî perstgeha bû. Yani perstgeha bû. Piştî çend hezar salan hêdî hêdî tişt hatine çêkirin li ser gavek rûxa têk ket û xanî li ser wî dirust çêkirin. Nuka gelek car tu dibînî gavek em temîratê dest pê dikeyn li jêr erdî xanî dî derdikeve. Yanî teqrîben dikarim bêjim heft heta heşt tebeqa li ser yek çêbûye. Yanî bajar li bin erdê de heye. Bajar li bin erdê de heye. Lê kele wekû wekî tiştekî dîrokî girîngiyê wî perstgeha we girîngî kultûrî wî ji ewe çend hezar sal e tiştekê gelek gelek girîng e. Ewîş mesela kela Hevlêrê tenha kele ye li ser dinyayê 7000 sal emrê wî ye û heta nûke heta nûke jiyan nav wî de berdewam e. Ez bi xwe zarokê qel'a me. Erê wiladetê min qel'a Hewlêrê ye. Nûke ji bo simbolîk ma malek xanewadek li vê derê maye heta jiyan berdewam be qut nebî jiyan. Niho tu kes gelê de jiyan nake bes milet hemî malek tin nê heye. Malek tin ê erê. Vica ew mal ya te ye an ya hene Na ê biraderekî din e îş dike erê erê erê. Yasax nina lê ji ber temîratê programekê me heye master planekê me heye ji aliya UNESCO hatiye dariştandin. UNESCO erê jê serperiştiya UNESCO ye. Ev e ofîsê wan e. Ji bo îmkan heye nizanim yani îmkanê piştî pênc sal deh salî din bername wisa ye heftê heta sed xanî bê temîrkirin û xelk tê de bijî. Jiyana xwe yani wekî berî jiyan hebî 24 saet li nav qelê şev roj jiyan berdewam bî. Derva wan meselen gelek înstîtûtê ew heye kulturî hene. Înstîtûtî Fransî hene, Înstîtûtî Elmanî Fransî yekî ê nû çê dikin. Sê çar mozexaneyê me hene li Serkelê lê nûka qepate ji ber temîratê cade. Înşallah ji bo heyvekî din, heyvek heyvek û nîv em timamî vala dikin. Hingê her kes hemî derên welatên cîhanê qesta vê de Gelek tên, nûkeş gelek tên. Em berî jî yani berî em qepat dikin gelek dihatin. Û. Em hemamekî kevin heye nizîk 400 450 sal kevin e. Erê ev hemam e û ew jî nûke li temîrê de ye. Piştî temîrê em hemam vala dikin wekî berî xelk bên serê xwe bişon û tiştî wisa. Û ew camîeş kevin e gelek. Minara wî Teqrîben 1100 sal kevn e. Maşallah hî xiro jî nebîye hî rengê wê hî xweştir bîye. Me berî şeş heft heyv me temîr kir carekî din erê. Carê din hat temîr kiriye. Ê dewlet tu her hebî birayê Nîhat. Xêr hatin ser Em spasiya te dikî tu gelê gelê Min ji bo miletê me li Bakurê ser seram xêr Her hebî gelê. Ser seram. Tê bikoş me re behsa va bikî. طبعا ئەوە تۆپەکەی وەستا ڕەجەبە ئەوەش ئەوە تۆپی وەستا ڕەجەبە ئی ڕواندزە ئەوە یەکەم تۆ ئەوەش شەلال گەلی عەلی بەگە ئەوە عەزرەتی نوعە ئەوە قەبرەکەی سلاحەدین ئەیوبیە ئەوە تۆپەکەی وەستا ڕەجەبە طبعا ئەوە ئەوە مزگەوتە ئەوەش ئەوەی برێن سۆرانە چ پێ دەرێن میری سۆرانە ئەوەش پەرلەمانە ئەوە پەرلەمانە ئەوی دەستە ئەوە ئەوەش لالشە ئەوەش ئەوەیە ناوی چێ مەموزینە ئەو مەموزینە ئەوە ئاڵای کوردستانە ئەوەش ئەوەی سامەڕایە ئەوەش على قازی محەممەدە ئەوەش قەبری برێ پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم ئەوەش کەشتی ئەوەیە ناوی چیە ئەوەی پێغەمبەر نانا ئەوی پێغەمبەر کە چوو لۆ ئەوەکەی وەحی لۆ هات چیای چیای ئوحودە ئەوەش ئاشووریە ئەوەش برێن کەرکووکە ئەوەش حەین مەموزینە ئەوە عەزرەتی ئیبراهیمە و چیان ناو ئاگری یعنی ئەوە هەموو ئەوەکانە ئەوە بەڵێ ئەوە ئەوە عەزرەتی ئیبراهیمە و چی برین ناویشتان ناو ئاگری ئەوە کۆچڕەوەکەیە کۆچڕەوەکەیە ئەوەش سلاحدینە ئەوە نەخشی هەر چار پارچەی کوردستانی گەورەیە ئەوەش مەموزینە ئەوەش ئەوەش ئەوەیە ناوی چییە ئەوەی کەلارە ئەوەی کەلار قەلای کەلارە ئەوەش حەین دەکا ئەوەی مەمزینە ئەوەش 182 هەزارە ئەوەش ئەوەی برای برین ئەوەی ناوی چیە نانا ئەوەی ئەوەی مەسیحیە ئەوەش پردی دەلال لە زاخۆیە ئەوانش ئەوەیە ئەوەش ئەوە زوعاقە کە طبعا زوعاق کە خەڵک دەرێ باس زوعاق دەکا زوعاق طبعا کورد بووە خەڵک ئەمە ئەوی تاریخی کورد نووسیتەوە طبعا چێ نووسیوە عەرەب و عەجەم و تورک نووسیوە زوحاق کابرایش کورد بوو کابرای زۆر عادل بووە طبعا کە دەرێن کاوە کاوە فارس بووە نەک کورد کاوە کورد نەبووە ئەمە عەکسیان تێگەیاندینە زوحاق کورد بووە باشترین سەردەم سەردەمی زوعاق بووە کە فارس وەی کردیە کە ئاگری کردەوە ئاگر ئاگر ئاگری نەورۆز کە ئەوە کرا کە زوعاق ژیان کوشتە زوعاق کورد بووە نەک فارس بووە کاوە فارسە. ئەو حەلەبچەیە؟ ئەوە حەلەبجەیە. ئەوەش ئەوەش ئامەدە ئەوەنش ئەوەنە هەر کەس یعنی تعبیر لە ئەوەکانی خۆی دەکات. تەماشاوەرن هێژا her çar parçên Kurdistanê yên navên xwe herfên zêrîn dîrokê de hêliştîn kevnarî ev hemî wênê wa hûrê kişandine ser vê mehfîra he. Bawer bike ev mehfîr îro Ala Kurdistanê hemî ser bîjî milyonê dolar jî ez hindi dibîne ji bo qedr û qîmetê wê spehîtayê û wê xweşiya dîroka Kurdistanê. Ev niho çend hezara ye tu yekê bikirin? Ew ba 800 hezar e. 800 hezar a. Teqrîben nizîkey deka deka 500 dolarek. Heqê vî jî 500 dolar ye. Yanî ez nixwe dikarim bijîm belaş e. Çunku nexşên Kurdistanê hemî ser vê mehfîre hene. Hemî eserên kevn. Niho em kelha Hevlêrê ne hêjî em digerê. Birayê me yê gewre û holê ezîz û delal hemî ji me re got, tu her hebî em spasiya te dikî ser navê Dengê Botan. Ya xwe bexêr bin ser û ser sam Dengê Botan spastan dikim. Hîwadarım serkewtû bin înşallah. Zor spas. Dem baş, çawanî tu baş î? Jiyan baş, xweş bî, selamet, bexêr bên ser çav. Ev mehfîrên he gelê taze ne, xweş in. Tu va hûn çawa çêdikin va mehfîrên holê dîrokî û welê kevnarî? وەڵا لە مەعمەل هەیتمان دروست دەکەین جەماعەت دانیشتنێک دەکەن بە ڕایەل و بە سوف و دا و ئەوانە بەکاردێتن لە بۆی لۆ دروستکردنی. ئەمە گەل تازە ne yanî xweş yanî tiştên dîrokî kevnarî temaşe verin hêja xwişka me vê de çêdikin destê çêdikin kî ji mehfî kî herema Kurdistanê jî çêbe hemî belî ye zaten wê dê karê heve her dem îşê mehfî re hûn dikîn vê dê. Her dem hemû wextek îşê ma furman heye dikin dirust dirust dikin belê. Tu xwe zanî çêkî ne weye tu xwe çêdikî zaten. Tu jî çêdikî yanî tu e kar. Na bi xwe min tam nekirdiye bes cemaetekan li wên der. Eme li wên der mozefîn. تابلۆمان هەیە، لاچێشمان هەیە، مافوور گەورەمان هەیە، بچووکمان هەیە، هەموو نەوع، هەموو قیاسەکمان هەیە. هەمی چ هەن؟ بەلێ هەموو. بەلێ مێمرن هێژا چ çeşîtên mehfîro bi her demê destê vê de çêtin û destê jî hemî çi sin'et welî taze û xweş em ên hûl kelha hevlêrê ne gotinên xwişkên me û yê birayê me soranî daxîvin. Hûn fêm nakê gotinên min bêje ez tercüme dike ji hewe re dibêjim mixabin. Xwezî me bizaniya, hewe jî xwezî bizaniya soranî. Lê ez bahdînî dibêjî yanî kurdî em dibêjî. Tu gelê sax bî, spasê te kî binî xêrê xweş. Ser çav xweş bî, bi xêr bên ser çav. Sax bî, spas. Her hebî gel. Hewlêr lorîka dayikan Hewlêr qîrîna zarokan Hewlêr lorîka dayikan Hewlêr qîrîna zarokan Hewlêr kilê çavê bûkan Hewlêr Çawanê tu baş î? Qurbanê zor spas zor spas bo hatin te gulak. Navê te bi xêr? من جەمالم لە سویسراوە لە جەمال کۆششم لە شاری بێرن لە سویسرا دادەنیشم. وەی سەرچاوە. قوربان ئێستا بە سەردان هاتوومەتەوە کوردستان و. باژارê Hevlêrê gelê xweş e, gelê dewlemend e. Em niha kelha Hevlêrê ne, ev kelha gelê dîroka ye, kevn e yanî. بەڵێ گیان ڕاستەکەی وایە هەولێر شارێکی زۆر خۆش و شیرین و مێژووێکی شیرین و مێژووێکی دێرینی هەیە و بەشێکە لە کولتوور و کەلەپووری ئینسانیەت و بەشێکە لە کەلەپوور و شەخسیەتی دێرۆکی کورد کورد و بڵێین کوردستان. Kevnarî dîrokî yanî gelê kevn vê qela Hevlêrê jî heye. Ev 5000 sal e ev qelhe heye ne were? بەڵێ ڕاست ە یانی قەڵا یەکێکە لە یەکێ لە یەکێک لە کەلەپوورە هەرە جوانەکانی ئینسانیەت و و وەکو خۆشت باست کرد 5000 ساڵ و ممکنە زۆر کۆنتریش بێ لەو 5000 ساڵە و دیمەن و دیمەنێکی زۆر ڕازاوە و زۆر پێشکەوتنی گەورەی بە خۆیە بینیوە. دەست خۆش گوڵەکەم. Cihê ger û geşê parka bajarê Kelha Hevlêrê ye. Çiqa miletên xerîbî û cida tên va de digerên, keyf û geş û seyrana xwe dikin. Em nihol parka Hevlêrên temaşevanên hêja û delal, hezara gel tên vê dê tên keyf û seyrana xwe dikin. Em jî niho çend nêrînên wan, gotinên wan jî em ê bisînî. Barim barnameyekî welê xweş û yekemîn em çêtî Hevlêrê de keyfa heve hemî temaşevanên hêja û delal bi. Kerem kin em hev re parka Hevlêr bigerên. Tu gelê ciwanê îro. Gelek spas memnûn. Navê te bi xêr? Navê min Rehîm. Birayê Rehîm, Bismillahî Rehman û Rehîm. Ka vêca em tu ve çend sal e li Hevlêrê jiyan dikî, tu xwe bidî naskirin? Wala yê rastî berê ez li vêrê bûm. Belê. Nizam soranî baxim an ji Behdînî. Bahdînî tu baxî. Bila ser çawa. Ez noke li vêrê mêvan im bo heyvûnî vekî. Baş e ez herim mala xwe. Mala te çî de bî? Xwedê piçekî dûr e. Çî de bî? Derve ye. Ma navê nîne? Belê Swîd im ez. Navê Swîd e wey serçava xêr silamet. Baş me tu vê de girtî me axaftinê te jî standin. Me jî got holê evê holê bedlê wî leze û nazi û holê delal. Pîşbeyê kelha Hevlêrê tê ev ceba ev çi yek e çi camêrê holê baş û qedr û qîmet e. Li vêrê? Tu yanî me tu dîtî welê keyfa me ji te re hat. Gelek spas ez ji wextê me te dîtî ez ji gelê pê keyfxweş bûm. We daxwaz kir ku ez tiştekî bêjim nizam sere çi ye sere her tiştekî vê Hewlêrê gelek xweş e. Bajarê Hevlêrê Tu ji me re behsê bikî dîroka wê, çanda wê, tu ji me re bêjî em gelek keyfxweş in. Xwedê dîrokê wê gelek dîr e. Yanî yek ji wan şwêna ye ku jiyan ser de hatiye çêkirin. Hevlê gelekî qedîm e. Ew qela jê bi xwe nîşan e ku li vê rê holaka hat bezandin li vê rê. Kela berxwedanê ye Hevlêr. Xelkê wê jî gelekî baş in, kasib in. Bisulman in, mêvandost in, tu dibînî xelkê li hemî dinyayê hatine vêrê, jiyana xwe dikin, kirîn û firotina xwe dikin. Bajarê dewlemend û pîroz û xweş e. Dewlemend e, gelek dewlemend e û bes hêvîdar im mirov dilê wî dewlemend bî, nek berikê wî. Belê rast e. Erê. Tu sax bî, tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Dixwazim bêjim gel kê ez diaxivim, çi ne çi kanal e. Dengê Botan. Dengê Botan, ser sera ser çava. Navê te bi xêr? Hacî Şakir. Wey Hacî Şakir maşallah tu wey şekir ge şirînî îro. Şakir e tamam qend e qend. Dişnamê bê de xwe te. Bawer bike tu xwe şekirî îro. Memnûn spas dekem. Tu ji kî bajarê Hevlêrî an gund? Daxil Hevlêrê me. Daxil Hevlêrê. Belê. Jiyan çawa dimeşe? Tu ji me re behsa dîroka Hevlêrê bikî, tu ji me re jiyana Hevlêrê çawa ne? Walla jiyana Hevlêrê çawa ye? Jiyana Hevlêrê êsta ke bi xwe wez'ekey am hemû dinya wez'î hemû dinya baş niye, ne baş e. Bes pêştirê Hewlêr ferq bi Hewlêr biçûk bi ne hende mezin bî. Niho mezin bîye. Êsta mezin bîye teban. Niho milyon û 100,000 însan tê de jiyan dike. Zîyatirî e teban êwe ye. Jiyana Hewlêrê pêşaneke ewî dukandar bû, şolê dukandarê û mehmelê dekirdi nav sûgê û nav bazarê. Ewî xelkê dewra piştî Hewlêrê bû, bîstan dekirt û merdarî, ajeldarî dekirt û ew îşane bû, ew şolane dekire pêşaneke. Eywala. Tu xwe çi karê dikî Hecî Şakir? Min nûsîngeha eqaratê me ye. Mekteb, mekteb eqarat. Wey ser çava, tu her hebî, gelê sax bî. Selamet bî. Hevalê me em pirsa jî bikî ka ew jî holê mehdoyê holê xweş e. Hacî Sabîr. Bira navê te bi xêr? Hacî Sabîr. Hacı Savi tu her hebî tu çawa nî tu baş î Walla baş im selamet bî memnûn. Maşallah hûn hûn du hecî gelê şîrînî vê îvarê ha. Memnûn spas dikim. Tu ji Hevlêrê an tu ji Hewlêrê ma min şolê molî da dikim. Molî da dikirim difiroşim. Belê rewşa heve jiyan heve çawa ne? Elhemdulillah li xwe be ziyad be elhemdulillah gelek baş. Baş e. Baş e elhemdulillah. Îza bila. Belê te çi kar dikir ha? Ez necar bûm necarî bînayê. Te derî pencere filan çêkir Na na necarî bînay qalib qalib necarî qalib. Qalibçî bî. Tu niho jî qaliba çêdiyan? Na na êsta bes çola molîda dikim molîda dikirim difiroş. Belê. Niho hingê du qet bî sê qet bî niho bîne 40 qet ne waya? Erê wala. Hingê tu qedr û qîmet bî niho te nas jî Erê wala belê erê wala. Elhamdulillah erê wala. Yên berê te nas dikin. Yên berê yên kevin te nas dikin. Belê ha ji ku erê wala kes kes me nanasî dista em bazara kes kes me nanasî. Kewin çi? Nûyê bê kewin de çi? Xwe kes xwe li me nakete nasyar. Hûn her hebê ez spasiya hewe dike hûn bimînin xêr û xweşî. Gelek memnûn. Gelek memnûn. Çi kenan? Ev dengê Botan ji Cizîra Botan. Ha Cizîrê Botan ser serê min hatî ser çavê min hatî. Ya xwe bi xêr bê bo Hewlêrê. Tu hatî Cizîra Botan? Ne wela nedîtê bes wesfê bûm kiraya li tarîxê. Ha? Tu nayê Memozînê? Baba Memozîn teban. Werin Memozînê bibin mêvanê min. A tu ez te mêvanê me to le şarê me, tu mêvanê me. Xizmet da debê. Biracê ezîzê. Xizmet da debê. Tu her hebî. Ser serê min, ser çavê min zor bi xêratî. Tu Hecî Şekir werin Cizîra Botan jî hûn mêvanê min ê em ê biçîn Memozînê. İnşallah, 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 inşallah. Ha ya ser çava. Dewla hadi xatirê hewe. Safi spas. Spas. Kişke de go kuro tu bese be bedekê mala babê min de were û herra alê Belê tu besa be derê mala babê min de were û herra. Ma tu nizanî sîngê min spîtir e li befra çiyayê serê ne wela li mastê bizn û merra û Belê bejna min ê bûyta ruhanê te ra wela serê çend salan e loyo wey dû eşîreta li ser şer û Tew mamoste tew tew. Erê wela kiçkê de got buhara li min ê xweş buhara buhareka rengîn e buhara li min buhareka rengîn e Belê kurikê bihara bi av serê xwe yan derdehîna hendeçiyan sor in hendeçiyan spî ne. Şîzerê li gundê me hemû kuran û kiçan mêriyan dikird û jiniyan dihîna. Serê çend salan na me rawestayne hay bi hêvê êk dîne weylê û. Berê wela kiçkê digo kuro ra secara bi min hora. Kuro tu nîwan şevê derkê weke were jora ya way dayka min kerre lo babê min kore û Wela kurdirê kiçê hendî min ê çav dicêrim li namaran Hendî min ê çav dicêrim li namaran Çwan dekem li min dara li zûtyaran lê Ay çi cara nabînim lo Wey yarê caran wey lê Berê derêm heyran li gundan Lot nemam li gundê dêrê Heyran lot nemam li gundan li gundê dêrê Pişt li Mûsilê lolo ber li Hewlêrê û A min piştim li Mûsilê biram rûm li Hewlêrê û A min çi bikem li bo biradereşî diba li bo min bika du qisey xêrê û Xozê min ê hefsara sicin ba ma li sicinê Mûsilê û Hewlêrê û Kerkûkê û Bexdayê. Berê diba bi rojan bigirba malê, bi şev beriyan dabam li boyo hay di çavê Leylayê û Berê bira Kurderê serê çayê me bilind in lo lo besê qûça Berê serê çayê me bilind in besê qûça pêda dêne xwarê beraz û piling û hurça. Ay gelê cemaatê bi xway emin yarekê pîre wallah naydim besê kiçalî û Erê heylê nextê bejnê heyranê li min bûyte bergiranî Kula nextê bejnê heyranê li min bûyte bergiranî A min heye hêsteke berbarî dûgayê cotî setme rê berberanî û A min sibyanê hemyan dibime deştê Hewlêrê meydanê eywanî Hemyan difiroşim bi hezel û bi xeşîmî û bi herzanî û Berê wela Kurderê Kîjderê zê Soran û Badîna li min kesk û şîna. Zê Soran û Badîna li min kesk û şîna pêda dêne xwarê werdek û masîna. Bexwa çîzerê ege babê min min nedat û et û li paşî min jineka be dilê xwe bîne û Berê wela Kurderê kiçê min ê nexweş im ketîme li nav marê. Tu yê baweşînê li min bika lolo be sarojê yan be desmarê. Rebî Xwedê mirazê mirazdara asil bika ê min û tuş loyo ay serê sarê û Wela çîzderê kuro tu losî hende giştî Xozim li wê rojê weşî tu hatî li marê bavê min daniştî Ger li marê bavê min derketî bi royiştî Xerçê gundê min xera min li kolanê sizar aw ra li min nedoyo ay ber û piştî û. Ew bo xazî cemaetê. Wey tu her hebî em spasiya te dikî. Deng û dilê te sax be. Tu wextê xwe de tu evîndar bûyî sankî. Şivan bûm, evîndar bûm, hemû ştim kirdiye. Ha xêr pîr bûm. Tu evîndar bûyî. Te çend sala hiş hijîkiriya xwe kir û tu negihoyî. Wela ez zor kirdim negehîmê berem xwe peçî nêxist elhamdulillah. Te çend sala hijî kir? Sê çar sala. Çar sal hindik e. Nekedim nemzanê çend bû berem. Ewla ewla bû. Şo. Ha, na gotirê hemûyî. Hema em ê bijî em ê îro ber kelha Hewlêrê. Hevlêrê hema em ê derd û kulên xwe bînî ziman hema kî de re zirava bil de re biqetê. Wellahî bes e hendim got û got televîzyonê bes be bes bî. Ne waya? A me xweşan got. Ê Ba çi dike nerêm zor birêm Teşekem xeleb bikem. Tu zanî strana Sewdaliyê bî. İşê? Ya Sewdaliyê ya Ehmed. Na wala ewan nazanim leber hemûy nazanim ne ku dem got belam ewe kamîreyê nabî bi xeletî bigotirê debî bi ciwanî bigotirê. Bijo yek dî evîndarî te bikorî ji me re bêjî. Ê çi evîndarî? Ek ekê wî li gerim bi cêre tu pestê dêjim bes kes niye. Belê kerem ke. Ha? Bêje. Wala nazanim bi tenê nagotirê. Ne waya? Na wala. Ma ez Kurd im, Kurdê Kurdistanê Iraq im. Wey ser çava. Çav bi xêr hatinê te dikim ka. Maşallah Kurdistan gelek xweş e yanî başûr gelek gelek. Elhamdülillah çi muşkile nîne. Elhamdülillah çi muşkile nîne. Wezekî xweş e, aram e, şer nîne, çi nîne. Tu çi karê dikî vê de? Min kar nakim bes min min polîs im, şurte me. Bes hatime bo xwe digerim xwe yanî janê xwe xweş dikim awaza digerim. Tu bes digere ji xwe. Bes bo xwe digerim, bo xwe piyase dikim. Gelo salên borî pîşiyan û 50 sala û 60 sala Hevlêrê tu ji me re behsa hingê bikî xweş bîn nexweş bîn. Sal axi min malê dê min 50 sal e bes 52 e. Bes ew to qise dike ke yanî 50 50 ew katî min umre du sal bû. Belê rast. Ew katî min biçîk bû yanî ew katî min bi bîr nayê. Hingê çawa bî mesela dema tu 10 salî Hevlêrê holî xweş bî yanî. Wela xwe wezakê xweş e Hewlêr şer nîne çi nîne bes ew kul hemû tiştê giran e. Hemû tiştê giran e pare bê qîmet e çi nîne. Hemû tişt giran e yanî biharê beke yanî kul şî xalî. Yani jiyan giran bûye. Jiyan giran bûye. Rast e. Ewa ema şorte ne xêr şorte ji bo maaş ya maaşiş niye. Keyfa te rewşa te? Wallah elhamdülillah baş. Hûn dînara hûn hûnê kolana da difiroşî ne weye? Bes dervayê Tirka ev pere her holê kolana da bi yê ji te bisîne bibin. Memnu'a li derê Tirkiye bes li welatê hemû welatê memnu'a deçê. Belê. Belê temaşevanên hêja birayê me vê de dînar, dolar, euro Te çi bi vê perê tirkî vê de difiroşe? Bawer bike derweyê Adana, Mêrsînê, Stenbol bi ev însanê he ev perê he yanî di ereba wî de jî bi yê bi karê derêxin bibin. Lê bes vê de dizî, xirabî tu tişt welî mişkîle nîne. Ne wele bira? Na lêre mişkile nîne. Lêre şar aram ma hiç mişkile niye. Yani tu dikarî bihêlî hûlî bihêlî ser masa biçî mizgeftê nimîj bikî û bêjî ne wele? Belê hiç mişkile niye. Xwezî ji xêra Xwedê re hemî der wey Hevlêrê wey Başûrê Kurdistanê dizî û xirabî tunebiya deqene tu kesê xirabî nekira. Her kesê hûlî dikanê xwe bihêlişta vekirî û biçe. Şarê ma Kurdistanê emîn e hiç kêşe nîne. Belê. Yani xoş e. Belê tu sax bî. Navê te bi xêr me navê te ji bî? Nazim. Nazim. Tu xweş Hevlêrê yî an? Belê belê. Tu Hevlêrê yî? Belê Hevlêrê. Êca bila tu her hebî spasiya te dike tu bînî xêrê xweş î. Ser serê min ser çawa. Bi xêr bê ser çawa. Sax bî spas. Temaşevan hêja em niho li sûka qat yên dînar û dolaran e. Sûka dînar û dolara vay min gotî heve perê we holê hemî çi her yekê ser çekmecê wan e ser kosên wan e tu kes perê wan nabe. Dikare ew perê xwe bihêle vê de biçe deh îşê xwe jî bike vê însan tiştê wî ne dibe ne xirabiyê lê dike û ne xirabî vê de heye. Tu xwe bidî naskirin û ser dîroka kevnariya Hevlêrê çend gotin em ji te bisînê em gelek kêfxweşî û kerem ke. Belê. Navê min Rêbaz Pêrkotî ye. Ez endamî serkirdayetî Yekêtî Niştîmanî Kurdistan im. Yekêtî Niştîmanî Kurdistan yekêke li hizbi serekîyekanî Herêmî Kurdistan و بەوە زیاتر ناسراوە بە سەرۆکایەتی ڕەحمەتی مام جەلال. هەولێر شارێکی دیرۆکی کۆنە و نیشانە و ڕەمزی وی قەڵای هەولێرە، قەڵاتە، ئونجا منارەیە، منارەی چۆلی و پاشان دێینە سەر خەڵکەکە. یانی لە پێشی 6000 ساڵ ژیان لەم شارە بەردەوامە. یانی ژیان تێدا نەوەستایە یانی بەردەوام ژیان تێدا هەیە ئەمانە لە هەولێر ئێمە کاگەر باسی خەڵکە ڕەسەنەکەی هەولێر بکەین هەولێر مەشهورە بەوەی بە شاری غەریب دۆستە مێوان دۆستە و بە شاری لێبوردەیی و ئیحتڕام گرتنی مێوانە و ئنجا دێیە سەر ئەوەی کە شاری پێکەوە ژیانە یانی پێکەوە ژیانی ئاشتیانە. پێکەوەژیانی دینەکان، پێکەوەژیانی نەتەوەکان، پێکەوەژیانی تورکمان و کلد و ئاشوور و پێکەوەژیانی ئەرمەن و جوولەکە و ئەوە لە ڕووی نەتەوەییەوە، لە ڕووی ئاینیەوە ئاینی پیرۆزی ئیسلام، مەسیحی و ئاینی ئەرمەن و ئەوانە هەموو ئێستا لێرە لە عەنکاوە هەنە، لە هەرمۆتە هەنە. هەموو بێ ژیان دکرا. هەموو بێکەوە ژیان دکەن بە ئاشتیانە. ئەمانەش خاڵی جەوهەرین بۆ هەولێر. هەولێر بەدەر لەوانەش کە ئێستا پایتەختی هەرێمی کوردستانە وەکو پایتەختی هەموو کوردستانی گەورە حساب دەکەین وەکو هاوشانی مەهاباد، هاوشانی دیاربەکر، هاوشانی قامیشلۆ. ئەم دکارێ بیژی هەولێر دلێ کوردستانێ. هەولێر ئەم ئەم دبێژین هەولێر شاری برایەتی و میللەت دۆستیە وە هەولێر حەز دکات گرفتی پارچەکانی تری کوردستان بە ئاشتیانە چارەسەر ببی هەولێر خۆی بە پشتیوانی ڕۆژهەڵات و باکوور و ڕۆژاڤاش دزانیت بۆ ئەوەی پشتیوانی گەلێ خۆ بکا بە ئاشتی و کێشەی وان چارەسەر ببێ یانی هەولێر پالپشتە بۆ وان لە ڕێگای ئاشتیەوە کە چارەسەری ئەم گرفتانە بکەین بۆی میلەت ئێمە لە لە مەهاباد لە دیاربەکر لە قامیشلۆ لە جزیرێ ژیانە خۆ بکەن بە ئاشتی بە ئازادی و بە کەلتور و زمانێ خۆ بە بە دیرۆکا خۆ بڕۆنە پێشەوە لەگەر وڵاتان. سابی ئەم سپاسیا تە تی بێ پێشوازیا تە دای مە و دیروک و هەڤلێرێ تە شمە رە ئانی زمان تو هەر هەبی و تو گەل ساغ بی ئەم سپاسیا تە تی. گەلەک مەمنون هەولێر ماڵی خۆتانە هەولێر ئەمن و ئاسایش و ئاشتی تێدا بەرقەرارە و هون بخێراتن لە جزیرێ بۆتان هەتا هەڤلێرێ. تو ساغ بی سپاس هەر هەبی. سەرچاوە. تو چاوانی تو باشی مامۆستێ؟ بێ خودێ باشی انتە چاوانی باشی؟ ساغ بی ناڤێ تە بخێر؟ ناوێ من یوسف دێرەیی. یوسف درێهی ناو و دەنگێ تە کوردستانێ دە هەیە دەنگبێژیە تە ئەڤینداری ئەم گەلە سپاسیا تە دکی تو هەر هەبی. سەر چاوا سەر سەرا. تو گەلی ساخ بی. مێوانên hêja birayê me Serkeft jî ew jî biragiyê min e bajarê Hevlêrê ye tu her hebî birayê Serkeft ez derdê te nebîne. Bi xêr bin ser çawa he bakur heta wêra ser serê min bin ser çawa min bin. Sax bî spas. Ji xwe Sabriyê bira Sabriyê Salihê Şirnexî. Dengbêjê hêja û delal, dema ez bê Başûrê Kurdistanê, ez mêvanê birayê xwe sax bîme. Tu her hebî, tu gelê sax bî. Ev pêşwaziya te doyê me ji Zaxo got Bahdîne te manî Hevlêrê, ez derdê te nebîne. Ji te razî bî gelek memnûn ji gelek xêr û silamet hatin gav û gav ser çav hatin ji Cizîrê heta vêdê dengê bota ser çav hatî. Û em ê mîkrofonê bidî dev birayê xwe û vêca welê evîndarî dibîje, heçî ne evîndar jî be evîndar dibe. Kerem ke. Lako qurban bejna mizrawa rihana zera Torîn qurban bejna mizrawa runga ezera. Hey agir bikevî malê babê te re Be wê sibê cota memçê min hîvya ji te re Mîna bi bask û pera. Halê şevê paşî were tuafê sîng û ber û bedenê min sewda bibe canê xwe re. Taxima sîng û ber û bedenê min aliyek zêra yek zîwa têr cewhera. Sîng û ber û bedenê kalê bozê bûa textê Sultan Ebdulhemîd salê 12 heyvan bi ceng û şera ax de were were kurxalo loy kicmeta te me wela la ko qurban li bejn û bala xwe bê şik û bê şibhe me Te ketiye welatê xerîb û xurbetê kar û emerê dinyayê gawa dibe malê xwedê awa narîna kurxalê xwe xem min û kurê xalê Kaniyê berê malan emro niştîn gilî kir gazin dewlûman şûnda ayêştin min ê dîtin Melîkê Cemal kifnê xwe ser xwe dahîne got hewar me da tewro niştin Roniyê çavê min û kurê xalê bûa tofana nû pêxember xîz û berê dorê çeman pêgwa şuştin carekî lejîna mirinê ketme tola lewendî şindo mêrê xirab berê rojê hefcaran lova ez kuştim ax de were were kurxalo Loy kizmeta te me lewko qurban li vejn û bala xwe bê şik û bê şibhe me lewko tu ketiye welatê xerîb û xurbetê kar û emerê dinyayê gawa dibe malê xwedê awa ez narîna kurxalê xwe me. Bire were were wer be bexto Tena de milçe undu şamê mi paytexto Mexrab efsalan du te gerem sala wexto Gidî li min derket sala ştê xayin mixêl wer bê bexto Bila li min enat ba estêre eywa sibê gelî gelî Şewq û şemala stêrê nedaba li şûşe û pencerê malê babê Narîna me ser te derî Kuray agir mala babê te bikevî Tu derê mala babê min dê û du çî diyare qeyda ecela serê min o Xwe digerîm lawko qurban te ketiye welatê xerîb û xurbetê Pirça min spî bû mîna hirî bû. Aliyê şevê paşî were tuafê sîng û berê min karê min berxê min xezalê hemrê borî şûnda wena gerîm ay de were were wer bê bexto. Berê lawko qurban min çi got te bi hemay Befr û baranê zozanê berwariyan girana Rêw tirbê gundê me xitima wan Sing û ber û bedenê min bûye kaniya tofa. Kaniya bêlawê mîna kereçî li kerê sêltiyan xwe li nav da gewzan nawela berazekî golê genî ew ê gawê sîng û memçê min herma ketîna bin barê kul û kovan behra xema bila li min nedaba sira bayê sibê Bîne bayekê revan wan nedaba li taxima sîng û ber û bedenê min cote memçê min hîmyêş te ranemînê cote kevan wan qîzê babê te wez kuştim ez helandim Bi soza pûç û bala bi gotinan bi dêrewam duayê min bigata paşayê bi tenê li banê banan bi qewet û celal miraza min û sebra dila asir bibe nebe bo şo nebe direwam. Tu her hebî em spasiya te dikî tu gelê saxî mamoste. Xwedê Teala evîndariyê de bîbextiyê neyêxe nesîbê hemî kesa. Bes her dem evîndariyê de bîbextî çêbiye û çêdibe û em pîşçavê xwe ve şahidê gelê bîbextî ne jî. Tu her hebî, tu gelê sax bî, em spasiya te dikî. Serçava spas li min û heyatim em goş bi xêr bên li Şirnexê li bajarê Hewlêrê. Temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe bajarê Hevlêrê em hatine daye bernama xwe pêşa rojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dise em êvanê mala hewe ne û silam min rê şer û xatirê hewe.